الحديث السابع عشر عن أبي يعلى شداد بن أوس رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله كتب الإحسان على كل شيء، فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة، وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة، وليحد أحدكم شفرته وليرح ذبيحته. رواه مسلم. Şedadê kurê Ewsî, Xwedê jê razî bit dibêjit Pêxemberî silav lê bin got, Xwedê qencî li ser her tiştekî wacib kiriye, vêca eger hewe kuştin kir wê bi qencî bikin û eger hewe vekuştin kir wê bi qencî bikin û yekî ji hewe bila kêra xwe seqa ket û vekuştiyê xwe rehet biket. Muslim vediguhêzit. Ev hedîse jî wekî yê ti berî xwe yekê ji qaîde û pêpkêt Îslamê yê serekî bo me berçav diket ku bi kar înana qenciyê ye e di hemî tişta de û ji hedîsê aşkera dibit ku qencî û bi kar înana wê e di hemî gotin û kiryara de tiştekê wacib e e li ser hemî çêkiriya. Û Pêxember silav lê bin demê dibêjit Innallahe ketebel ihsane ala kulli şey Xwedê îhsan li ser hemî tişta nivîsiye, jê diête zanîn ku hukmê îhsanê wucûb e. Çunkî di Quranê û hedîsa de peyva nivîsîn, ketebe, bo karê wacib diête gotin, wekî di ayetekê de hatî, Ya eyyuhellezîne amenû kutibe aleykumus-siyâmu kema kutibe alellezîne min qeblikum leallekum tetteqûn û wekî aşkera hukmê rojiyê wucûb e. Û di Quranê jî de Xwedê îhsan li ser me wacib kiriye, wekî gotî, Ve ehsînû înnallahe yuhibbul muhsînîn û di ayeteka dî de dibêjit, Înnallahe ye'muru bil edlî wel îhsan û îhsan di zimanê ereba de jêderê ehsene yuhsînûyê ye û mebest pê gihandina qenciyê û mifa ye bo xelkî. Dibêjin fulanun ehsene îla fulan yanî fulanî ew tişt gihande fulanî yê qencî û başiya wî tê de heyî û îhsana di karî de ew e, demê mirov karekî diket wî karî bi rengekê timam û pêkhatî biket û nehêlit çi kêmasî bikevnê. Pêxember silav lê bin di vê gotina xwe de radigehînit ku Xwedê qencî di hemî tişta de nivîsiye û mexsed bi hemî tişta li vêrê ew gotin û kiryar in yê di mirovê mukellef pê radibit. Demê mirov gotinekê yan kiryareka baş diket divêt îhsanê tê de bi kar bînit, yanî ewî bi timamî biket wekî me gotî. Û demê ew xweşgotin û kiryareka heram didete paş divêt îhsanê tê de biket, yanî bi timamî xwe jê bidete paş. Û demê raberî qedera Xwedê dibit divêt îhsanê biket ku sebrê li ser biket û demê têkeliyê digel xelkî diket divêt îhsanê digel wan bi kar bînit, yanî heqê wan yê Xwedê dayê ji ser xwe raket û bi duristî bi wacibê xwe rabibit û hosa. Pêtiviye li ser wî ew di hemî gotin û kiryara de qencî û îhsanê bi kar bînit. Û piştî binecihkirina vî qaîdeyê giştî, Pêxemberî silav lê bin du nimûne li ser qenciyê bo me înan. Ev du karê wisa yêt çi hizra qenciyê tê de naête kirin, çunkî ew her du kar kulovanka bêrehmî û dilreqiyê ye ku kuştin û vekuştin e. Pêxemberî silav lê bin got, Feîza qeteltum feehsinul qitlete û mexsed bi kuştinê li vêrê, kuştina wê nefsê ye ya Xwedê kuştina wê helal kirî, wekî wî kesî yê mirovekî bê heq bikujit, vêca hukm bi kuştina wî jî bête dan, demê ew qatil ed ête kuştin, Pêxember silav lê bine dibêjit, qenciyê di kuştina wî de bikin. Yanî çi? Yanî wî bi ezab nekujin û piştî hîn wî dikujin yariya bi xwe bi kelexê wî neken. Wê rêkê di kuştina wî de bi kar bînin ya riha wî zî pê derdikevit û bêy ew bête ezabdan, wekî sotinê yan xindiqandinê yan jêvekirina endamêt leşê wî bi saxî û heta dîmayê. Nimûneyê duwê vekuştina heywanetî ye. وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبح وليحد أحدكم شفرته فليرح ذبيحته. Yanî demê êkî ji hewe heywanekî vedikujit, bila e di kiryara vekuştinê de qenciyê bi kar bînit û qenciya di vekuştinê de ew e, ew wan şerta bi kar bînit yê di şirîet pê hatî. Wekî, êk e divêt ew amîretê ew e bi vekuşt bo vekuştinê bi kar idînit yê xweş û seqakirî bit. Da heywan nexweşiyeka zêdetir nebînit. Wekî Pêxemberî silav lê bin gotî, Weliyuhidde ehedukum şefretehu felyurih zebîhetehu. Du, Û bila ew li pêş çavêt heywanî kêra xwe nehusît. Îmamê Tabaranî ji Ebdullahê kurê Ebasî vediguhêzit dibêjit, Carekê Pêxember silav lê bine di ber mirovekî re borî, wî pezek li erdî razandbû û kêra xwe dihisî, da ser jê ket. Îna Pêxemberî silav lê bin gotê, Boçî berî hingî te we nedikir, ma te divêt çend cara wî vekujî? Sê, Bila wan rehêt ku divêt bêne birîn ew eb êk car bibirit ne ku êk êk e. Çar, Çênabit ew tiştekî ji leşê heywanî bibirit berî vekuştinê çunkî vê tezîba wê di vê çendê de heye. Û ji vê çendê ed ête zanîn ku heta heywanî divêt mirov rehmê pê bibet, ed hedîsekê de ya Îmam Ehmed vediguhêzit hatiye, Weşşatu in rahîmteha rahîmekellah, yanî eger tu rehmê bi bizinê bibey, Xwedê jî dê rehmê bi te bet. Mifayêt hedîsê. Êk, Ev hedîse hindê digehînit ku qencî di hemî gotin û kiryara de karekê wacib e. Du, Her wisa û hindê digehînit ku kuştina mirova bi ezab û yarîkirina bi kelexê kuştî karekê heram e. Sê, Û hedîs hindê jî digehînit ku rehmbirina bi heywanî xwe di demê vekuştina wî jî de karekê wacib e û Îslamê berê me yê dayê.